Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro duê gulan 2026 ji rojan roja şemiyê em ê ji were bultena danî saet heftan pêşkêş bikîn piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja, alîkarê Wezîrê Parastinê yê Herêma Rojhilat Sîpan Hemo ji ajansa ANHA'yê re eşkere kir ku hîna rêziknameya artêşa Sûriyeyê tune ye lê ew li ser vê yekê dixebitin. Her wiha da zanîn ku Qesede weke çar lîwayan tevlî artêşê dibe lê hêjmara şervanên mayî jî dê lêkolînê de ye. Derheqê Efrînê de jî got, Şervan û fermandarên ji Efrînê dikarin sîstema xwe ya leşkerê Her li nava Efrînê bidin avakirin. Sîpan Hemo her wiha got ku dê şehîdên Qesedê wekî şehîdên Sûriyeyê werin pênasekirin û wê mafê wan û gaziyan jî hebe. Pêvajoya entegrasyona Hêzên Sûriya Demokratîk di nava artêşa Sûriyê de bi rengekî fermî dest pê kiriye. Lê astengiya mezin nebûna rêziknameya artêşê ye. Lewra alîkarê Wezîrê Parastinê yê Herêma Rojhilat Sîpan Hemo eşkere kir ku vê gavê rêzikname tê amadekirin da ku artêşeke bi yek gewd were avakirin. Digire nava xwe de. Wê rastî rêzikname jî li ser tê şixulandin, li ser tê karkirin. Yanî ew jî neqediyayê. Hîn bi giştî artêşa Sûriyê di gava serî destpêkê de ye. Yanî wek qesede çawa entegre bû, gelek grûbên cûr bi cûr ji de cudatir jî entegre bûne û heva hîn di însîcamê de pirsgirêk jiyan dike. Yanî wek ku tê xwestin Bedenekî hîn yek girtî tam newetî avakirin. Di peymana 29 ê Çileyê de lihevkirin çêbûye ku Qesedê bi çar lîwaan entegreyî artêşê bibe, sisê li Cezîrê û yek jî li Kobanê. Lê belê hejmara şervanên Qesedê ji vê zêdetir e. Berpirsê qada leşkerî li Reqa, Hesekê û Dêra Zorê Sîpan Hemo destnîşan dike ku rewşa şervanên tev li entegrasyonê nebûne jî lêkolîn dikin da ku çareser bibe. Lê rastî gidî jî heye, hêzî me bi xwe ji vê zêdetir bû. Ev dewlet jî vê yekê dizane. Em rewşa wan jî dîraset dikin, rewşa wan jî nîqaş dikin. Ew rewşa wan wekî mulheqat ya jî wekî lîwayên îdafî, wekî ketîbeyên îdafî, fûcên îdafî em dixwazin hemû di nava artêşê de cî bi cî bikin û wana fermî bikin. Yanî hewldanekî. Derheqê rewşa leşkerî li Efrînê jî gelek gotûbêj û îdîa hatin belavkirin. Sîpan Hemo got ku şervan û fermandarên di nava Qesedê de ji mafê wan e vegerên Efrînê û bikarin sîstemeke leşkerî bo xwe ava bikin. Bi gotineke din, vê gavê lihevkirinek bo lîwaekî taybet tune ye. Dewleta Sûriyê ji bo vegerandin hemî koçberan ji bo herêmê xwe biryar heye, biryar daye û bêguman di nav wan de Efrînî jî vedigerin herêmê xwe û eva me di nav vê pêvajoyê de gelek vegerandin jî dît. Em jî wekû Wezareta Parastin vê bi şêwazekî vekîrî dibêjin yanî gelek şervanên Efrînî ê di nava Qeweta Sûriyê Demokratîk de şer kirin li hemberî DAIŞ'ê hebûn. Mafê van heye vegerin herêmê xwe de. Li wê derê jî nîzamekî eskerî heye dikarin bi şêwazekî munasib tevlî wê bi sîstemê bin li herêmê xwe dikarin eskerî bidin. Di dema dawiyê de pirs tên kirin ku gelo dê rewşa malbatên şehîdan û gaziyên şer di peymana 29 ê Çileyê de çawa be. Sîpan Hemo dibêje ku ew ê bi rengekî fermî û li ser asta Sûriyê xwedî li wan were derketin. Vêcejbûna gaziyan bi vî rengî girtina dest xwe hinek di çerçeva Wezareta Parastin de wê alîkariyên wan bê kirin, şopandinên wan bê kirin, rewşa wan ê jiyanî wê bê mutebeekirin. Yê malbetên şehîdan di Wezareta Şûn Îctîmaiyê de yê Karûbarên civakî. Karîbarê civakî de wekû mudîriyetên wan ê taybet çêbibin li hemû muhafazata yanî wan bê kirin, şopandinên wan bê kirin, rewşa wan. Berê bînerên hêja bi awayeke giştî alîkarî fermandariya yê hêzên Rojhilat Sîpan Heme bi awayeke giştî axivî bû yek ji mijarên sereke jî rewşa dîlgirtiyan bû. Niha di vê kêliyê de li du bajarên Rojavayê Kurdistanê careke din malbatên dîlgirtiyan li qadanan û daxwaza berdana dîlgirtiyên xwe zarokên xwe dikin. Hem li Hesekê nûçegihanê me Mihemed Badilî bi me re amade be û hem jî li Qamişlo jî nûçegihana me Ciwana Cuma bi me re amade ye. Ez destpêkê xêrhatina her du nûçegihanan dikim lê ez dixwazim hema ji gel Mihemed dest pê bikim. Mihemed li Hesekê careke din malbatên dîlgirtiyan kom bûne, li wir helwesteke bi çi awayî heye û peyama malbatên dîlgirtiyan ku tu ji me re ragihînî. Berê silav ji bo ji bo hemû temaşvanan yanî ev bêtirî sê heyvin ku li seranserî Rojavayê Kurdistanê malbat û heval û hogirên êsîran yên ku li gorî peymana 29 çeleyê ku ji deverên li ser li hev hatibûn kirin vekişiyane ku di destê hikûmeta demkî de ne ku hin ji wan hatine berdan lê hinek hejmara pir di destê hikûmeta demkî de ye her çend gav tên avêtin lê Diyar e ku ew hîna wê dewam be li vir malbatên êsîran berdewam in, xwepêşandan li vê dera li dar xistine, ban dikin dibêjin divê zarokên me bêne berdan, ji ber wê jî niha li vir kom bûne, yanî her çendî bi rastî li Rojavayê Kurdistanê ku ev demek e malbatên êsîran dadikevin qadan, Dixwazin peyama xwe ji raya giştî re ragihînin, bêjin zarokê me berdin. Li vir hevjina êsîrekî heye. Merheba ji te re. Ehlen û sehlen. Tu çawa ye? Baş im Em dinerin rojane hûn li kolanan e. Hûn dixwazin peyameke çawa bidin cîhanê? Ew peymana 29 çeleyê hûn wek malbatên êsîran ez zanim hevjînê te ye berî weşanê ku me bi te re nas. Erê. Bi hejdeyê me yekan serê sibeha li xêt hate girtin. Û ez dixwazim her kes vegere ne bes zilamê min tenê her kes vegere cem dayika xwe û cem zarokê xwe. Bes e êdî na. Bû çar meh. Ti agahî me ji wan tune. Yanî hûn nizanin çar meh hîn ti telefon jî tune. Û em bi xwe jî pêra bûn û baran dibariya. Em ji erebê de xistin ewna jî gî li erdê dirêj kirin piştre ji min tişt nedî. Ka em ê li vir dewam bikin. Merheba ji te re. Ser çava. Hûn jî li vir li kêleka malbatên êsîran in. Hûn peyameke çawa hûn dixwazin bigihînin aliyê cîhanê rayedarên ku vê meseleyê eleqdar in? Ji xwe wek ku tê naskirin yani li hemî zagonê ê cîhanî de hevpeymanek çêbibe dû wê de êsîr vedigerin, girtî vedigerin lê heta aneka ev dayikê ê bi êş dilêş heta aneka li vê derê hazir in. Em jî wek hemwelatîkî wek însiyatîfa a vî gelê em tevlê dibinê ku em vê dozê bilind û bilind û berdewam bikin ku ev mafekî fermiyê tê xwestin ji hemê kesê rayedar, kesê elaqedar ê ku karibin xwedî bandor bin ku vê însiyatîfê yan jî vê bengewaziya a bi êş bigihînin ciyê ê ku tê di biryar tên girtin ji xwe li gorî wê jî gerek ku bi encam be. Gelek spas ji bo we. Spas ji bo. Em ê li vir dewam bikin. Dayê merheba. Hela û sehla. Çawa ye? Ev kî ye dayê? Lawê min e qurban lawê min e. Ew di kîjan şerî de hatiye girtin? Şerê Iraqê do. Sebah el xêr do. Çor meh qut kirin ket meha pêncê. Endamê endamê heyva sorê yan ê Çû yanî na na di nava YPK'ê de bû. Di nava YPK'ê de bû. Gorî wê peymanê vekişiyan lê hatin girtin di destê hikûmetê. Hatin girtin destê hikûmetê hatin. Çi dixwazî îro bêje? Ez dixwazim lay min were. Bes orta çar meh ket meha pêncê elawî xwe dixwazim. Bes kezeba dayika şewtî berê yekî min şehîdê yarim. Bes orta kezeba me şewtî bes em lawî xwe dixwazin. Em dixwazin lay min were heta lay min nete em venahesim. Elawî xwe dixwazim. Saet xweş. Belê inşallah dengê te bigêje kesên ku di vê meselê de. Bi Kidaro gînê, bi Mezlûm Ebdî gînê, bi Îlham Ehmed gînê, bi kî kî heye dengîn pê gînê. Ez dixwazim layê min berdin. Xêrê şehîdê me bernodin. Ê xwe berdin xêrê me bernodin. Serkeftin inşallah ku di rojên bê de inşallah bi silametî bigê nava we. İnşallah, inşallah, inşallah serketin be inşallah. Belê Serdar Helwesta hejmarek ji malbatên êsîran e ku bi rastî hema bêjin peyama her malbatekî û heval û hogirên van êsîran e ku dixwazin zarokên wan bêne berdan, ew zarokên ku berevanî di ber vê axê de kirin ku li gorî peymanê vekişiyan lê dîl hatin girtin, weke destpêkê ku me got peyama wan jî ew e ku gerek ev kes Li gorî peymanê diviya girtîgeh bêne valakirin di navbera her du aliyan de, lê her çendî ku ev peyman xalên wê pêk tên, di mijara êsîran de diyar e kelem hene, hijmarek hatine berdan lê hikûmeta demkî diyar e ku weke bazarê li ser dîlgirtiyan dike, ev jî daxwaza malbatê û heval û hogirên van dîlgirtiyan e ku dixwazin di zûtirîn dem de kêlî berî kêliyekê ku zarokên wan bêne berdan. Belê, belê Mihemed Badrê nûçeganê me ji nava Hesekê li Kêlaka malbatên dîlgirtiyan bû, nêrînên wan, hestên wan û peyamên wan bi awayeke zindî. bi me û we bînerên hêja re parve kir. Mihemed ji bo van agahan em gelek spasiya te dikin. Eger ku li kêleka te dîmenê me baweke zindî vekirî bimînin wê baş be û em ji bi Qamişlo dewam bikin ji ber ku nûçegihana me Ciwana Cum'e jî li Qamişlo ye û li Qamişlo jî her di heman çarçoveyê de malbatên me yên dîlgirtiyan li wir in û careke din daxwaza berdana zarokên xwe dikin. Ciwana tu yê ji me re çi bêjî bi taybet li wir helwesteke bi çi awayî heye nêrîneke bi çi awayî heye? Belê silav Serdar. Niha li gorî hevpeymana 29 40 di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hikûmeta demkî ya Şamê de yek ji xalên wê yên girîng ku pêwîst e hemî girtîgeh werin valakirin û hemî dîlên di nava destê hikûmeta demkî ya Şamê de û yên ku li gel Qesedê serbest werin berdan. Lê her çendî ku zêdetirî çar meh in eve derbas dibin lê heta niha ew dîlgirtî nehatine berdan. Ev dîmenê ku tu niha dibînê li Qamişlo jî û li Hesekê jî ev dîmen rojane li bajaran têne dîtin. Yanî rojek tune û ev malbatê dîlgirtiyan danakevin qadan û banga serbestberdana zarokên xwe nakin. Ji zarokên wan bigire, ji dê, bav, xwişk û bira, dost û rêhevalên wan bigire, rojane li qadan in û daxwaza serbestberdana zarokên xwe nî dîlgirtî ku heta niha çarenûsa wan nediyar e û mixabin ku hikûmeta demkî ya Şamê weke kaxezeke zextê li dijî xelkên ku li herêmê jiyan dikin bi kar tînin. Niha jî li bajarê Qamişlo li cem çarxereya Seba Behrat an ku çarxereya şehîdan yan nû bi nav kirine. Li vê derê hemî malbatên dîlgirtiyan kom bûne, pêre jî xelkên bajarê Qamişlo jî tevlî bûne, banga serbestberdana zarokên xwe yên dîlgirtî dikin. Tu çi dixwazî bêjî? Çî te girtiye? Mêrê min esîr e. Ribayê Iraqê datî girtin. Ez ji Efrînê me. Em gorcbel in yanî em mekteb medresê de ne. Yanî me pir dî, me pir ezab dî. Yanî bes e yanî em nû jî ser hatin girtin. Bes e Xwedê pê nexiziye ba. Yanî em sebir didin xwe, em sebir didin xwe. Kîngo kê were berdan. Yanî em nizanin kanî ye bo hatî girtin. Çi tene? Çend qiçik tene? Sê ne, sê qiçik min hene. Yanî bes e wela bes e. Heta kîngo hevnokê bimînin, hevnokê kîngo derkevin wela em mirin. Yanî bes e wela em rehet bîn, no ser tiştî biskinin, derxin. Hêvî dikim dengê te bigihê cihê pêwendîdar. Ez nerînek dijî bigirim. Kerem bike vê derê. Çi dixwazî bêjî? Îro bangewaziyê we çi ye? Bangewaziya me îro ji hikûmeta demikî ya Şamê ye. Em van van wa dikin em dibêjin şervanê me berdin. Şervanê me nî got ev serê sê meha û bêtirî wilo jî henî şervanê me got neh sal jî got li nexuya nîne. Em dixwazin bi ji me re diyar bikin bê ev şervanê me çawa yê, mesîrê va çawa yê. Îro dema got tu Ji me re dibêjin wer em destê xwe têxin destê hev îndîmacê dixwazin. Em nikarin îndîmacê bi yekî bideynin ku îro em bi ware sozê bi me re deytînin. Raji xortê me gişa êsîr digire, dîl digire û bernade. Eynî demê de jî cenazeyê xwe dixin hundirê eksa û dijînin. Têxin destê van kesê wilo. Kesekî xayîn, kesekî ku ne xwedî biryar. Zarokê we berdidin, zarokê me nayê berdan. Tu mesîrê va zarokê me nayê. Em ji vê derê hemû hazir in. Em hemû ban dikin û yek dengî em carekê dibêjin. Em dibêjin em doza va şervanê xwe dikin. Yanî me xuyanî be, şehîd e yan jî esîr e yan jî wdayî be em nikarin ku heyanî mesîrê wan neyê diyarkirin em destê xwe destê vê hikûmeta hanê xin. Em doza em vê Nakin. Ev îndîmaca han îndîmacê ser xwîna esîra û şehîda em nikarin vê îndîmacê teqebûl bikin. Em mustehid in ku em heya derkevin ava me şadar xin em şar'a bisekinin em doza van şervanên xwe bikin. Şehîd bikim dengê te bigihêje pêwendîdar hevalê min Ehmed Kabila dîmenekî giştî bide xuyanî kirin. Yanî hejmarekî ji zêde ji xelkê îro beşdarî vê xwepêşandanê bûne. Banga serbestberdana zarokên xwe dikin. Mûm vê xistine û tê de banga serbestberdana zarokên xwe dikin. Hejmarekî mezin ji xelkê li vê derê kom bûye. Serdar te dîmen de dibîne. Dîmenê rasterast in ji bajarê Qamişlo ku niha malbat derketine xwepêşandanê û Xwaza serbestberdana zarokên xwe yên dîlgirtî dikin. Ez ê li vê derê peyamekî dijî werbigirim ya bo çî tesîr e? Kî tesîr e? Esîr e, ez bila mabatê esîra temaşe bikim. Kerîm Reşîd Sînî Xelîlê min. rewşa wan diyar bike û rewşa wan a bendê ewilî ji tîfaqê ku zarokên me wê bên berdan û em bi heliya PYD'ê em wan rûniştin dê wan re berî deh roja. Ew wefdaya jî soz da me ku xîlalê deh roja zarokê me berdê. Ev va deh rojê wî qediya ti zarokê me xuya nekirin. Heta kengî wê ev zarokana rewşa we wiya lî wilo xuya nabê. Hikûmeta demkî gelkî mumatalatê dike. Hikûmeta demkî soz didê û sozê xwe bi cî naynê. Îndîmacê dixwaze û îndîmacê qebûl nake. Îndîmacê dixwaze îndîmacê qebûl nake. Dibêje ew bi devê xwe dibêje hepsa spî bikim, hepsa spî nekiriye. Ew ê kengî îndîmac çêbibê. Ev dayikana qebûl nakin. Ev bavana qebûl nakin. Ev zarokana qebûl nakin. Bavê we xuya nebe. Dibilayê we xuya nebe. Birê we xuya nebe. Xwişkê we nebe. Ev zara qebûl nakin û qebûl nakin wê ser nigan bisekinin. Heta xiyanet li welatê me kirin. Heta xiyanet li welatê me kirin sûretê wan kirin. Sûretê wan kirin. Em jî ne ev ev xiyanet vaye. Ev xiyanet jî qebûl nakin Xwedê. Heta kengî zarokê me wilo bin? Pêwendîdar û êdî di zûtirîn dem de li gorî lihevkirina 29 Çile di navbera her du aliyan de hikûmeta Şamê ku zarokên van kel ku niha hazir di zûtirîn dem de werin berdan. Ev atmosfer li bajarê Qamişlo Serdar. Belê, belê ciwana cuma nûçegihana me ji nava bajarê Qamişlo tevî hinek Pirsgirêkên teknîkî hebûn jî lê me dîsa jî hewl da dîmenê ji nava bajarê Qamişlo peyamên malbatên dîlgirtiyan bi we bînerên hêja re parve bikin. Gotin li ser gotinên wan nabe, gotinên bi awayeke zelal kurt û kurmancî hestên ji nava kezeba wan tên, ji nava dilê wan tên dibêjin û bi me hemûyan re jî parve dikin. Hem daxwaza piştevaniyê dikin û hem jî ji kesên berpirsyar dixwazin ku divê di zûtirîn demê de jî vê dozê çareser bikin û girtiyên mayîn Di zûtirîn demê de li malbatên xwe vegerin. Hem Ciwan û hem jî Mihemed Badirî nûçegihanên me ji bo beşdarbûna wan û van helwestên malbatên dîlgirtiyan bi me re jî parve kiriye. Em spasiya her du nûçegihanên xwe dikin. Ji xwe di nava saetê de jî wê her ev daxwaz û gotinên malbatan jî di bultenên me de, di weşanên me de wê li ser ekranan bin û careke din wê di rojeva sereke ya televîzyona me Ronahî TV de bimênin. Em bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin ku nûça me dirêzê de jî têkildarî cangoriyên azadiyê ye ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê nasnameya pênc şehîdên ku li Reqa, Hesekê û Meskeneyê şehîd bûne eşkere kir û ji malbatên şehîdan re sersaxî xwest. Hêzên Sûriya Demokratîk, QSD, bi daxuyaniyekê nasnameya Elî Şêr, Baz, Bakur, Berxwedan û Xebat eşkere kir. QSD'ê da zanîn ku her pênc leheng di mercên herî zehmet de li eniyên pêş erkên xwe yên meydanî û parastinê bi cih dianîn. Şervanê me Elîşêr Kubanê dema erka xwe bi cih dianî di encama qezayekî leşkerî de şehîd bû. Baz, Bakur, Berxwedan û Xebat jî di bersivdayîna êrîşên komên Şamê yên li ser herêman şehîd bûn. Hêzên Sûriya Demokratîk sersaxî ji malbatên hemû şehîdan re xwestin û got, Li hember van berdêlên giranbuha em soz didin ku em ê li ser şopa van şehîdên leheng bi îrade û biryardariya wan a bê dawî bimeşin. Li gorî daxuyaniyê nasnameya her pênc şehîdan wiha ye. Elî Keçel bi nasnav Elîşêr Kubanê li Kubanê ji dayik bûye. Sihê Nîsana 2026 an li Tilbêdar a Hesekê şehîd bû. Hesen Macî bi nasnav Baz li Amûdê ji dayik bûye, nozdehê Çileya 2026 an li Reqayê şehîd bû. Xidir Hemade bi nasnav Bakur Cindirês li Efrînê ji dayik bûye, nozdehê Çileya 2026 an li Reqayê şehîd bû. Ednan Muslim bi nasnav Berxwedan li Reqayê ji dayik bûye, hevdehê Çileya 2026 an li Meskenê şehîd bû. Û Silêman Bîbo bi nasnav Xebat Efrîn li Efrînê ji dayik bûye, hevdehê Çileya 2026 an li Reqayê şehîd bû. Belê her wiha hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê jî nasnameya neh lehengên ku di berxwedanên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên Helebê de şehîd bûne eşkere kir. Fermandariya Asayîşê bi daxuyaniyekê nasnameyên neh şehîdên berxwedana taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê eşkere kir. Asayîşê di daxuyaniya xwe de got, Her neh şehîdên me di riya parastina gel û taxê xwe de heya dilopa dawî ji xwîna xwe destanên lehengiyê raber kirin. Bi vê yekê mînaka herî xweşik ên fedekariyê ji bo azadî û rûmetê pêşkêş kirin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn sersaxî ji malbatê şehîdan re xwest û soza domandina doza wan da. Li gorî asayîşê nasnameyên şehîdan wiha ne. Ebdurehman Îsa bi nasnav Ebûda Efrîn di çileya 2026 an de di berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de şehîd bû. Luey Ebûînî bi nasnav Çiya Efrîn yazdeh çileya 2026 an li Helebê şehîd bû. Mihemed Elî Hesen bi nasnav Rohat nehê çileya 2026 an li Şêx Meqsûd şehîd bû. Mehmûd Reşîd bi nasnav Bîrhat Heleb heştê çileya 2026 an li Şêx Meqsûd şehîd bû. Mehmûd Horîk bi nasnav Demhat Xebat yazdeh çileya 2026 an li Şêx Meqsûd şehîd bû. Mesûd Ebdo bi nasnav Ferhat di çileya 2026 an li berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şehîd bû. Munzir Silêman bi nasnav Bakur Mîdonî di çileya 2026 an li berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şehîd bû. Nebî Hemûş bi nasnav Mezlûm Dogan heştê çileya 2026 an li Şêx Meqsûd şehîd bû. Û Mistefa Eqîl bi nasnav Rêdûr Eqîl di çileya 2026 an li berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de şehîd bû. Berê bînerên hêjan bi Bakurê Kurdistanê dewam bikin. Îro Amed Spor di lîga ku tê de dileyst êdî bi ser ket û bi awayeke fermî derbasî Lîga Superê ya Tirkiyeyê bû. Îro Amedspor di hefteya dawiya Lîga Yekemîn a Trendyol ya TFF'ê de li deplasmanê bi Iğdır Sporê re hate gel hev. Maça wan sê bi sê bi dawî bû. Lê ji ber ku tîma herî nêzî Amedsporê Erikspor jî di mala xwe de bi Pendiksporê re beramber ma, Amedspor derbasî Super Lîgê bû. Lewra kêfxweşiyeke mezin vê gavê di nava tevahiya Kurdan de heye û her kes şahiyan derdixe. Ve son düdük geliyor. Amedspor oluyor Amedspor takımı değerli izleyenler. Büyük bir sevinç Amedspor cephesinde. Futbolcular ve taraftarların yoğun coşkusu Amedspor Süper Lig'e yükseliyor. İşte futbolcular taraftar Artık başlamak üzere Ali Yılmaz da yardımcılarıyla beraber bu zorlu mücadeleyi yönetecek Süper Lig'de. Çok önemli maçlar yönetti, derbiler yönetti ama bu maçta en az onlar kadar önemli heyecan. Li Tirkiyê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk dikeve qonaxeke krîtîk. Nîqaşên li ser statuyê ya Rêber Apo her ku diçe zêdetir dibe. Serokkomarê AKP'yê Erdogan dibêje. Pêvajo pêş ve diçe, Serokê MHP'ê Bahçelî jî pirsa zelalkirina statuyê dike. Endamê Fermandariya NPG'ê Karayalan jî bi eşkere dibêje bêyî diyarkirina statuya Rêber Apo pêvajo ser nakeve. Rêber Apo jî dibêje statu ne ji bo rihetiya şexsî lê başkirina şertên xebatê ne. Di nava rewşa heyî de Kurd û aliyên demokratîk li benda avêtina gavan in. Li nava korîdorên Parlamentoya Tirkiyê de pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk tê nîqaşkirin. Çav li ser bingeha rapora Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê ye. Süreci yokuşa süren, tahrik eden her türlü girişim de tarih karşısında sorumlu olacak. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di civîna koma partiya xwe de got, Pêvajo wekî ku pêwîst e pêş ve diçe û ev zêde kir. Têgihiştinên ku ji dewamiya pirsgirêkê sûdê werdigirin nikarin vê pêvajoyê biguherînin. Cumhur İttifakı olarak Bu ülkenin bagajlarından kurtul. Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş jî got, Vegera ji vir tune ye. Divê pêvajo were lezandin û pêdiviyên raporê werin bi cî anîn. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 28. Yasama Dönemi'nin ikinci yılının açılış. İçin PKK'nın kurucu önderliğinin statü sorunu nasıl ele alınacaktır? Li aliyê din Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî cara yekê pirsa statuyê bir rojevê. Bahçelî diyar kir ku çareserkirina statuyê ya Abdullah Ocalan ji bo pêşeroja pêvajoyê girîng e û pirs kir, Ev statu dê çawa were diyarkirin? Di nava van nîqaşan de Rêber Apo jî bi peyamên dayî bal kişandin li ser şert û mercên xebatê. Rêber Apo dibêje, Statu ji bo wî ne rehetiya şexsî ye, lê şertên ku ew bikaribe pêvajoyê bi rê ve bibe û bi raya giştî re têkiliyê deyne. İkame edecek niteliktedir. Sadece Kürt. Ji nava Tevgera Azadiya Kurdistanê jî peyamek zelal li ser mijarê hat. Endamê Fermandariya NPG'ê Murat Karaylan got, Bêyî zelalkirina statuyê, pêvajoyê aştiyê nikare bi pêş ve biçe. Pêvajo ji aliyê desthilatê ve hatiye cemidandin. Li kêleka van nirxandinan, endama Şandeya Îmraliyê ya dem Partiyê Perwîn Boldan jî diyar dike ku statu ne veguhestina cih e û dibêje, Statu afirandina hawirdoreke azad e ku Ocalan bikaribe bi civak, akademisyen û çapemeniyê re têkiliyê deyne. Rêber Apo li ser rewşê jî vê hişyariyê dike. Ger îradeyeke rastîn ji bo çareseriyê hebe, riya wê di diyalog, danûstandin û xurtkirina siyaseta demokratîk re derbas dibe. Wekî din, pêvajo dê xwe dubare bike, pirsgirêk wê kûrtir bibe û derfetên dîrokî dê werin windakirin. Li gorî van nîqaşan, çav li gavên nû yên siyasî û qanûnî ne. Pêvajoya li Tirkiyeyê li dora pirsa statuyê digere û encamên vê yekê diyar e rasterast bandorê li ser pêşdeçûna pêvajoyê jî bike. Bi dehan kesayetên Îtalî di nava wan de senator, parlamenter, sendîkavan, akademîsyen û parêzer hene, banga naskirina mafê hêviyê yê Rêber Apo kirin. Bang bi rêya nameyekê ji Serokê Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê Gabriel River re hate nivîsandin. Di nameyê de rola girîng a Rêber Apo di çareserkirina krîza li Rojhilata Navîn de hate vegotin. Hate destnîşankirin ku ew li şûna çareseriyên leşkerî diyalogê pêşniyar dike. Rewşa li Sûriyeyê jî di nava nameyê de cih girt ku Rêber Apo banga kêmkirina rageşiyê û şopandina çareseriyeke siyasî kir. Hate gotin, girtina Rêber Apo beşdarbûna wî ya di pêvajoyê de sînordar dike. Di nameyê de avakirina Komîsyona Meclisê û serdana wî ya li Îmraliyê wekî gavên girîng hatin nirxandin. Hate diyarkirin ku di rapora komîsyonê de girîngiya bi cih anîna biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê û Dadgeha Destûrê hate destnîşankirin lê nêzîkatiya dijî terorê dewam dike. Keseyatan gotin, Rêber Apo dê tevkariyeke xurt di pêvajoya aştiyê de bike û ji Konseya Ewropayê hate xwestin ku mafê hêviyê nas bike. Hevseroka Daireya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed mijarekî girîng eşkere kir. Wê got, Hikûmeta hikûmetê xwestiye ku PYD'ê were hilweşandin û wan jî bersiv daye ku ne PYD û ne jî partiyên din yên Kurd nabe were fesixkirin. Îlham Ehmed ji rojnameya Ukas re got, Nabe PYD û partiyên din yên Kurd werin fesixkirin û ew niha li benda qanûna partiyan in. Bi gotina Îlham Ehmed, hikûmeta demkî xwestiye PYD were fesixkirin lê wan di çarçoveya taybetmendiya herêmî de qebûl nekir. Her wekî Îlham Ehmed da zanîn ku dê proseya entegrasyona partiyên Kurdî jî bigire nava xwe û Dê erkan di wezaretan de bigirin. Di heman demê diyar kir ku konferansa sala borî hîna heye û dê postên wan di herêmê de hebin. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve mijara dîlgirtî û koçberan wekî mînak nîşan da û got, Ew ji hikûmetê dixwazin dev ji dirêjkirina demê berdin û bi lez gavan biavêjin. Derheqê rewşa xwe ya taybet jê eşkere kir ku pêşniyarên cêgirtiya Wezîrê Derve jê re hatiye kirin lê ew li gor daxwaza gelê xwe dixebite. Lê di heman wextê de da zanîn ku nûnertiya Kurdan li paytextê girîng e. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyeyê ragihand ku tenê di meha Nîsanê de heşt kes di bin gefa çekdaran de li Efrînê hatine revandin. Her weke diyar kirin ku kesên li malên niştecihên resen bi cih bûne bêyî standina pereyan qebûl nakin ji malên wan derkevin. Rêxistinê da zanîn ku ev kes ji hêla komên girêdayî dewleta Tirkiyeyê yên di Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ve hatine revandin. Her wiha komên çekdar yên nenas bi ser malan de girtine û talan kirine û got, Hêzên ku nêzî 1400 malbat vegeriyane Efrînê jî lê kesên di malên wan de hatine bicihkirin ji malên wan dernakevin û li beramberî derketina pereyan dixwazin. Rêkxistina Mafê Mirovan ya Efrînê îşaret pê kir ku rêveberiya herêmê lewaz e û nikare li hemberî kesên ku biryaran binpê dikin tedbîran bigire. Li Idlibê aloziyek derketiye sedema wê jî girtina çekdarekî Ozbek e bi dehan çekdarên Ozbek kom bûne û daxwaza berdana wî çekdarî dikin. Çavkaniyên xwecî diyar kirin ku çekdarekî Ozbek li bajarokê Kefraya yê gundewarên Idlibê li mala tê de dima hate girtin. Li hemberî girtina wî bi dehan çekdarên Ozbek li pêşiya navenda ewlehiyê ya li bajar kom bûna û xwest ew kes were berdan. Hate zanîn ku hemwextî kombûna çekdaran li pêşiya navendê alozî li derdorê derketiye û metirsî hene ku ev rewş bibe sedema pevçûnan. Aliyên têkildar derbarê girtina çekdarê Ozbek de tu daxuyanî nedane. Di salên aloziya Sûriyeyê de gelek çekdarên Ozbek derbasî Sûriyeyê bûn û li kêleka komên wekî çeteyên DAIŞ'ê, El Qaîde û HTŞ'ê re şer kiribûn. Her wiha komên wekî Tabûra Tehawît Cîhadî û Îmam El Buxarî ava kirin û li herêmên cuda yên Sûriyeyê şer kirin. Ji dema hilweşîna rejîma Beşar Esed ve jimara Sûriyeyî yên ku vedigerin welatê xwe ji milyonek û nîvê derbas kiriye bi sedhezaran kes bi taybetî ji welatên cîranên weke Tirkiye, Libnan û Urdunê vegerîne Sûriyeyê. Li gorî daneyên Neteweyên Yekbûyî hejmara Sûriyeyiyên ku piştî hilweşandina rejîma Beşar Esed vegeriyane welatê xwe bi lez zêde dibe. Li gorî hejmarên ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve hatine weşandin, ji kanûna 2024 an ve bi tevahî milyonek û 630 hezar Sûrî vegeriyane. Beşa herî mezin a vegerê jî ji Tirkiyeyê ye. Nêzîkî 640 hezar kes ji Tirkiyeyê, 630 hezar ji Libnanê û 285 hezar jî ji Urdunê vegeriyane. Rewşa li Ewropayê cuda ye. Tê gotin ji 900 hezar Sûriyên li Almanyayê tenê hejmareke sinûrdar vegeriyane. Lê belê hikûmeta Berlînê niha li ser polîtîkayên vegerê nîqaş dike û dixwaze 70% Sûriyan vegerîne warê wan. Îro bi boneya 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li Amedê saziyên zimanê Kurdî û Platforma Saziyên Demokratîk danezanek eşkere kirin tê de ragihandin ku ji çarê Gulanê heta yekê Hezîranê pêngavên mezin ji bo zimanê Kurdî diavêjin û dê gelek xebatan pêk bînin. Di danezanê de bi dirûşmeya Statuya zimanê Kurdî de hate xwestin ku bila her roj bibe 15 Gulanê. Bi vê boneyê em jî wek saziyên zimanê kurdî yên welatparêz, partiyên wekî dem Partî, DBP û em bêjin gelek qadên me yên din yên welatparêz ji sisiyê mehê heta sisiyê gulanê heta dawiya gulanê dê bi gelek bernameyan 15 gulanê pîroz bikin. Şiyara me ya îsal statuya kurdî û perwerdehiya bi kurdî ye. Em hemû kar û xebatên xwe yên îsal di şexsê şehîdên nemir yên zimanê kurdî Sêvê Demir û Denîz Bülbîn diyarî hemû şehîdên zimanê kurdî dikin. Bi vê boneyê em bang û gazî li gelê xwe dikin ku her rojê bikin 15 Gulanê û salê 365 rojan 24 saetan em ji bo zimanê xwe têkoşîna xwe bilind bikin. Bi van hêvî û daxwazan em cejna zimanê kurdî li hemû şehîdên zimanê kurdî, li hemû zimanparêzên kurdî yên dîrokî û yên ku niha dijîn, dîsa li Rêber Abdullah Ocalan yê ku girîngiyê dide zimanê kurdî û azadî û serbestiya wê dixwaze û dîsa li hemû gelê xwe yê azadîxwaz û hemû mirovahiya aştîparêz pîroz dikin. Cejna zimanê kurdî pîroz be, bijî zimanê kurdî, her dem kurdî, her der kurdî. Geşedaneke ku dikare hevsengiyên hêzê di siyasetên cîhanê de bide guhertin rû da Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hebûna xwe ya leşkerî ya li Ewropayê ji nû ve vediguherîne, Pentagonê ragihand ku 5000 leşkerên xwe wê ji Almanyayê paş de vekişîne, ev jî krîzeke navbera her du welatan zêdetir kiriye ku bi taybetî bandorê li ser paşeroja NATOyê jî wê bike. Ji ber vê yekê çi li pişt vê gavê hene, ewlehiya Ewropayê dê çawa bandor bibe ji van gavên ku têne avêtin, hûrgiliyên vê yekê em di nûçeyê de hîn bibin. Biryarek krîtîk ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve derket. Rêveberiya Serokê Amerîkayê Donald Trump biryar da ku hebûna xwe ya leşkerî li Almanyayê kêm bike. Li gor daxuyaniyek ji Pentagonê, ji 35,000 leşkerên Amerîkî yên li Almanyayê wê 5,000 werin vekişandin. Tê payîn ku biryar di nava şeş heta 12 mehên bê de were bicîanîn. Ev pêşketin yekser piştî zêdebûna rageşiya di navbera Washington û Berlînê de tê. Rexneyên tund ên Serokê Amerîkayê Trump ên li ser Serokwezîrê Almanyayê bala xelkê kişandibû. Piştî rexneyên Merz ên li ser polîtîkayên Amerîka yên li ser Îranê, Trump li ser medyaya dîjîtal zimanek pir tund bi kar anî û êrîşî polîtîkayên Almanyayê kir. Daxuyaniya yekem ji Berlînê piştî biryarê hat. Wezîrê Parastinê Almanyayê got, Ev pêşketin gaveke dihat pêşbînîkirin û teqez kir ku divê Ewropa zêdetir berpirsyartiya ewlehiya xwe bigire ser xwe. Li aliyê din NATO pêvajoyê ji nêz ve dişopîne. Rêveberên hevpeymaniyê diyar kirin ku ew bi Amerîkayê re di têkiliyê de ne û baweriya wan bi hêza parastinê yên wan dewam dike. Almanya li Ewropayê hejmara herî mezin a leşkerên Amerîkî dihewîne. Li wî welatî gelek baregehên krîtîk ên Amerîkayê hene. Ev baregeh him ji bo operasyonên NATO him jî ji bo stratîjiya leşkerî ya Amerîkayê pir girîng tên dîtin. Lê belê Trump ne tenê Almanya, di heman demê de Îtalya û Spanyayê jî xistiye bala xwe. Bi îdiaya ku van welatan di pêvajoya Îranê de piştgiriyek têrker nedane, Trump îşaret kir ku leşker dikarin ji wir jî vekişin. Li gorî pisporan ev biryar ne tenê dikare encamên leşkerî, lê di heman demê de dê encamên xwe yên siyasî û aborî jî hebin. Nexasim ew ê di warê ewlehiya Ewropayê û hevsengiya hêzê di nava NATOyê de serdemeke nû veke. Festîvala Biharê ya Xwendekarên Zanîngeha Rojava ya çaremîn dest pê kiriye. Di roja yekemîn de gelek çalakiyên cûr be cûr pêk hatin. Xwendekar dibêjin ev festîval bi armanca piştgiriya çalakiyên çandî û hunerî yên xwendekaran hatiye lidarxistin. Festîval wê du rojan dewam bike. Ji xwe çaremîn festîvala Buharê ya xwendekaran li Zanîngeha Rojava tê darxistin. Ji xwe weke tê zanîn her sal ev festîval tê darxistin. Festîval ser esasê ku jin xwarinê çêdikin, stran heye, govend heye. Weke çilo her gel her netewek bi çanda xwe tê naskirin, Kurd jî bi çand û netewa xwe û bi dîlan û govenda xwe tê naskirin. Weke Kurd em daxwaza mafê xwe dikin, heqê xwe dikin, îtîraf bi zimanê me bibe, bi çanda me bibe. Zimanê Kurdî yê me ez wilo lê dinarim ino ziman ruhê me ye. Zimanê Kurdî zimanekî dîrokî yê gelkî kevn e. Bi gelekî zengîl e û ê min wekî mamoste ez dixwazim ino şagirtê me bi zimanê xwe bixwînin. Fêrî zimanê xwe bibin bêtir bi şeklekî akademî, bi şeklekî xweşik, bi îtîbar ev ziman zimanê dayikê ye. Cihê seyranan veguheriya koma gemarê. Her kesî ku diçe seyranan gemara xwe li do xwe dihêle û vedigere malên xwe bi vê yekê wêneyeke nexweş hem li bajar û hem jî li nava xwezayê derdikeve. Nûçekanê me Mihemed Badilî û hevalê me yê qemerevan Mehmûd Îsa ev yek li ser bendava Hesekê belge dike û gazinên xelkên ji vê rewşê jî radigihîne. Bînerên me hêja ku hûn dibînin ev çop e. Ev jî çopa ku do xelkên me ku derketibûn seyranê, seyrana xwe kirin lê li şûna xwe çopa xwe jî hiştin û berê xwe dane malê. Devereke ku her kes li vê dera her înî dema ku li serê wan dixe tên vê dera bihna xwe derdixin cihê seyranê ye. Lê mixabin îdî bûye weke sergo. Diyardeyeke pir xerab e. Binerin heta çavê te dibîne. Ev sedê Hesekê ye ku xelk li vê dira tên seyrana xwe lê li şûna xwe binerin çopa xwe dihêlin. Merheba ji te re jî. Tu çawa yî? Niha bi rastî me dît hûn jî li vê dira de tînî. Îro mirov dikare peyamekê çawa bide? Yanî îro te jî bi çavê xwe dît. Yanî çopeke pir Li vir do seyran hebû. Hûn dixwazin çi bêjin? Walla em zarokê xwe derxistine ji bo em seyranê ji xwe bîna xwe derxînin. Em hatin maşallah te ji xwe ji xwe re menzerê biner. Her yek hatî seyranê gemara xwe hiştî û çûyê. Ne hedaret e ne menzere. Te hatî bîna xwe û zarokê xwe derxîne. Ro îro te hatî gemara xwe di lewsa xwe hiştî ev çi ye ne hedaret e bi derbê re û Çi pêwîst e îro gerek mirov çi bike? Çi bike piştî her kes hat Piştî xilas kir gemara xwe bidin hev, têxin kîskî bi xwe re bibin malê, li vir nehêlin. Vir ciyê seyranê, ciyê me re bîna xwe derxîne, ne ciyê ku em hatine gemara xwe li ser gemarê rûnên, gemara di vir de yanî em hatine bîna xwe derxînin, em nehatine ne ciyê hedarete wilo te bihêl û her yek ku xilas ke gemara xwe têx kîskî di bi xwe re bibe malê, ciyê wê munasib e yanî bi mal beledî tên her sibeha beledî digere û têxin Yanî wê sibik bi her yek her yek çopa xwe bi xwe re bibe malê. Her kes bi dest xwe bike, her kes ez û te û ê di û ê de ku her yek bi dest xwe bike gemara xwe lo wê tişkî gelkî hedarî bi û ev menzer namîne ji xwe re bala xwe bidê bê çi menzer e. Yani ne hezaret e. Belê gelek spas ji bo te. Ser serîm, hela ser çavîm. Belê bînerên hêja ev nûça me ya dawiyê ya ku nûça ganî me Mihemed Badilî çêkirî jî bila weke hişyariyekê be ji nav pê de kesên ku diçin hevdu hişyar bikin û nehêlin ku cihên herî me yên xweş weke cihên herî gemar lê werin. Em li vir nûçeyên xwe bi dawî dikin û dibêjîn heta sibe careke din bên pêşiya we, bimînin di nava xêr û xweşiyê de, her şad û bextewar bin.